Bînerên hêja dem baş li dawîtirîn pêşhatên Sûriye nûnerê Serokê Amerîka bo Sûriye Tom Barrack di twîtekê de behsî aramiya Sûriye kir û her wesa hewlên vegerana her du aliyan, Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Sûriye bo mêza danûstandinan. Her wesa şandek û karwaneka leşkerî ya Amerîka gehiştine Dêr Hafir ku hêla pêşîne di navbera HSD û hêzên hikûmeta demkî ya Sûriye de û li wêrê civînek hate encamdan. Li ser vê mijarê rojnamevan Ebdulhelîm Silêman bi me re ye. Yanî kombûnek leşkerî ji her du aliyan, ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk bi awayekî ne gelekî xurt lê li aliyê din aliyê hikûmeta Veguhêz a Şamê baş kombûn li devera Dêr Hafir çê kirine û bo wê jî yanî ev kerwanên hêzên Amerîkî îro çûn bi çavê xwe rewş li wê deka şopandin ji aliyên deverên Hêzên Sûriya Demokratîk çûn ji Reqayê, ji Hesekê çû Reqayê, Tebqayê û di pê re jî gîhaştin Dêr Hafir. Bi li wê deka kombûnek bi serkirdeyên Hêzên Sûriya Demokratîk kir çêkirin. Her wiha deverên ku ziyan dîtine jî dît bi çavê xwe dîtin yanî bê çawa ziyan gihaştin wan deverên ê di nava bajêr de. Her wiha pêla koçberiyê a ku rû dayê jî di nav xelkên sivîl ji ber armanckirina wê deverê ji aliyên komên hikûmetê her wiha banga wan jî ku ew dever bû deverek leşkerî girtî bo wê xelk mecbûr bûn ji devera xwe bi zorê koçber bibin. Ev çûnbûna van hêzan, hêzên koalîsyonê û ê Amerîkî bo wê deverê gelekî balkêş bû, gavek praktîk bû li ser rûyê erdê da ku girjî û alozî kêm bibe. Ji xwe ew jî tê piştî yanî rêzek ji helwestan çi ji kongresmanên Amerîkî yan jî ji birêz Tom Barrack ku nûnerê Serok Trump li di doseya Sûrî de kar dike. Yanî twîta wî a a vê sibê gelekî balkêş bû û nîşana wê yekê bû ku Amerîka naxwaze hevalbendên wê ziyanê û tadeyê bibîne nexasim ku yanî hevpariyek xurt heye li şerê dijî DAIŞ'ê û komên dîtir ê bi ser hikûmetê ve heta dawî ne ciyê baweriyê di kêmanî di mentalîteya koalîsyonê de ku ku nexasim ku hin bûyer çêbû tehdayî gelek gihand koalîsyonê û hêzên Amerîkî bi taybet. Mebesta min jî ew bûyera a ku li Tedmur çêbû. Hêzên Sûriya Demokratîk ciyê baweriyê cim hêzên Amerîkî taybet ê leşkerî û Pentagon bo wilo yanî gelkî giring e ku nehêlin ziyan bigên hêzên Sûriya Demokratîk ji aliyên ev komên ê ku nehatiye çêkirin û bûye artêşa Sûrî a fermî. Belê, yanî karvedanên peyamekî wiha û derbasbûna hêzan bo devera Dêr Hafir hebûn di nav xelkê de. Ev karvedane hebû yan li ser astê xelkê û ser astê her wesa fermî jî. Çendîn tirs heye ku ku şerekî berfireh çêbibe di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Artêşa a hikûmeta veguhêz nexasim ku yanî gelek fişar tê kirin, gelek di riya gotara kînê de, di riya ragihandinê de êrîş tên kirin ser deverê yan jî ser hêzên Sûriya Demokratîk û zanyariyên ê nerast gelek tê belavkirin. Çûbûna van hêzan bo wê deverê ji xwe cara yekê jî kêmanî dilrehetiyek Ta radeyekê çêkir ku piştgirê wan heyî, hevalê wan hîna li cî ne, pişta xwe nedayî wan. Bi kêmanî tevî ku em nizan bê çi di wê civînê çêbûyî a ku di navbera serkirdeyên Hêzên Sûriya Demokratîk û artêşa a Amerîkî de ku Bi awayekî wilo gelkî diqet em nizan bê çi çêbûyî lê Tenê ew çûbûna wan koman yan jî wan hêzan bo wê deverê kêm zêde yanî. Wê aloziyê hekî kêmtir dike û şê dixe bin wê baweriya hanê ku Amerîka bi rastî li yanî dişopîne vê rewşê ne tenê wek helwestên siyasî yan jî di riya ragihandinê de û twîta de van yeka de xwanê dike lê li ser rûyê erdê jî ew hêzên wê ê ku li deverê heyî dikarin bigihin ciyê ê ku girjî û alozî tê de heyî. Belê Kek Ebdulhelîm Tom Barak wextê behs kirî behsa vegerana Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Sûriye ya demkî bo mêza danûstandinan kir. Hêzên Sûriya Demokrat berî niha jî daxwaza diyalogê her wext digel hikûmeta Sûriye kiriye. Hêzên Sûriya Demokrat yan jî HSD wê bi heman daxwazên berî niha dê vegerine ve bo danûstandina eger vegeran yan jî dê daxwazê wan bilindtir bin piştî eva li Helebê çêbûyî û ev topbarankirinên di navbera deverên ser wekû dibêjin sinorê her du aliyan çêbûyî. Yanî di berê şerê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd du peyman hebûn, du lihevkirin hebû. Yek jê a dehê Adarê bû ku wek çarçewek giştî bû ji bo entegrasyona Hêzên Sûriya Demokratîk û saziyên Rêveberiya Xweser di nav dewletê de û di pê re jî lihevkirinek yanî duyemîn çêbû ew jî a ji bo her du taxên ê Helebê ên Kurdinişîn Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Piştî ku yanî ku ew bûyer hat çêkirin ji aliyê hikûmetê dixwest her şerekî yanî û êrîşekê bike û ji xwe yanî hêzên Sûriya Demokratîk li wê deverê tune yî û ku hinek xalên wan bi cî bûbû yekîneyên parastina gel di wir de hebû derketin tev çekên xwe. Ê gotê diman hêzên ewlekariyê a hundirîn bû asayîş bû. Lewra yanî hevsengî tune bû di hêzê de li wê deverê û bi awayekî tund jî yanî ew êrîş hate kirin zêdeyî 47 heba ji heft kes ji kesên wê taxê hatin kuştin û zêdeyî sed û nêzîka 120 heba jî birîndar bûn, evana amarê ê ku wana heye û bi deha jî yan jî bi seda wendayî hene, yanî zêdeyî hejmarek zêdeyî 300 tê gotin ku wendayî hene. Kek Ebdulhelîm, yanî piştî vê hemiyê danûstandin dê bi çi şêwazekê be? Belê, ji xwe min dixwest bêjim yanî ana berê xwîn tune bû di navbera hikûmeta Dîmeşqê û hêzên Sûriya Demokratîk. Niha xwîn çêbû yanî û ev jî dibe ku ew atmosfera a lihevkirinê yan jî a ku dan û stendin berê tê çêdibû ji xwe berê jî bi zorê çêdibû yanî tim Amerîka fişar li ser Dîmeşqê dikir ta ku civata çêkin. Lê ana yanî ez baweriya min de wê zehmetir bibe ji ber ku yanî ziyanek mezin gihaşt Kurda Ji bo wilo yanî dibe ku yanî ew em bêjin şert û mercên lihevkirinê hinek guhertin têkevênê. Berî her tiştî jî û ê ku berê jî bendek bû ji wê lihevkirina dehê Adarê ku şer raweste, şer tune be, pevçûn tune be û di pê re yanî car di ji xwe hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser û Kurd tevayî naxwazin ku ev rê a danûstendina bê xetimandin û ew proseya siyasî a yê a tekaneyê li Sûriyê kekê Xalid ku yanî ew rêkeftina a dehê Adarê ji bilî wê di navbera Şamê û pêkhateyên Sûriyên dîtir tenê şer û alozî û kuştin heye. Tenê yanî treka a a tekane a di navbera hikûmeta Dîmeşqê û Sûriya ew ê rêkeftina a dehê Adarê ji bilî wê ti lihevkirinên siyasî di navbera Dîmeşqê û Sûriyan de bi wan fakterê xwe yê xuyanê tune ye. Ji bo wilo yanî ne tenê ji bo Kurda giring e yan jî ji bo devera Bakur û Rojhilatê Sûriyê, wilo ji bo tevaya Sûriyê ev danûstendin giring e û di baweriya min de helwestên Amerîkî ji vê yekê têk da ku xitmandin çênebe di danûstendinên siyasî û ev welat neri şerekî nû û gurjî û alozî tê de berfireh bibe û ji bin kontrolê derkeve. Rojnamevan Ebdulhelîm Silêman zor spas bo beşdariya te. Spas xweş.